الحديث التاسع والأربعون عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أنكم كنتم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان في صحيحه والحاكم، وقال الترمذي حسن صحيح. Ji Umerê kurê Xetabî Xwedê jê razî bitin, dibêjitin Pêxemberî silav lê bin got, Eger hîn bi diristî xwe bihêline bi hîviya Xwedê ve, ew dê rizqê hewe det, kanê çawa rizqê teyrî didet. Spêdê birsî derdikevit û êvarî têr dizivirit. Tirmidî vediguhêzit. Ev hedîse binaxeyet mesela xwehêlana bi hîviya Xwedê ve, ewa bi erebî dibêjinê tewekkul û ew aşkera diketin ku tewekkul êkê ji mezintirîn egerêt bi destveînana rizqî ye û rastiya tewekkulê ew e dil yê rastgo bitin demê xwe dihêlte bi hîviya Xwedê ve û bizanit ku Xwedê ye tişêt wî tiştî bigehîntê yê mifayê wî tê de hey û ew e tişêt wî tiştî jê bidete paş yê ziyana wî tê de hey. Vêca madem ho ye, bila ew karê xwe hilpisêrte wî bi tenê û xwe bihêlte bi hîviya wî bi tenê ve. Û demê em dibêjîn divêt mirov xwe bihêlte bi hîviya Xwedê bi tenê ve, mana vê gotinê ew nîne hema ew rînte xwarê û wan egerêt madî bi kar neînitin yêt Xwedê danayîn û fermani bi cih înana wan kirî. Û eger mirov hizra xwe di wê nimûneyê de biketin ya Pêxemberî silav lê bin înay, ev çende bo me baş aşkera dibit. Teyr demê lê dibite spêde û yê birsî, ew di hêlîna xwe de narînit, belkî derdikevit û diçit bi xwe li rizqî digeriyit. Lew êvarî dizivirite hêlîna xwe yê têr. Me'na, hîn jî gelî mirova, wan agera bi kar bînin yê di Xwedê înana rizqê hewe pê ve girê dayî. Belê gelek xemê ji rizqê paşerojê nexwin, çunkî ew li nik Xwedê yê nivîsî ye. Û ji vê hedîsê diyar dibitin ku gelek mirov hene bi duristî xwe nahêline bi hîviya Xwedê ve û di tewekkulê de tewekkulê nagehin bi duristî û hizir dikin hema egerêt madî bi tenê ne rizqî bi dest Xwedanî diêxin û qedera Xwedê ya di pişt egera re hey ji bîr dikin. Lew dibînî ew xwe bi egera ve zêde diwestînin, belê digel hindê jî ew rizq bi tenê digehite wan yê Xwedê bo nivîsî. Û di hedîsekê de ya Tirmidî ji Enesî vediguhêzitin hatiye, Ku zelamekî pisyar ji pêxemberî silav lê bin kir, Ez hêştira xwe girê dem û pêlime pîviya Xwedê ve yan ber dem û pêlime pîviya Xwedê ve? Got, Girê de û pêle pîviya Xwedê ve. Mifayet hedîsê. Êk, Eger mirov di hemî karêd xwe de xwe pêlte pîviya Xwedê ve, ew rizqê wî dê det. Du, Tewekkul me'na wê ew nîne mirov egerêt madî bi kar neînit û hema rînte xwarê û bêjitin Xwedê rizqî dê det. Sê, Ew ê xwe bi egerêt madî bi tenê jî vegirê detin, me'na wî baweriya bi qedera Xwedê nîne.